Guhdarê Hêvî FM îro li bajarê Qamişlo û bi taybet li navenda Mihemed Şêxo ya Çand û Hunerê festîvala yekemîn ya hunera zarokan li dar ket. Ev festîval dûm dike deh roja ji di duwê meha Tebaxê ta duwazdeh meha Tebaxê. Gelek çalakî, şano, dîlan, çîrok û gelek çalakiyên zaroka yên din tên pêşkêşkirin li vê yekê. Ji bo em bêtir zanyariyan nas bikin ser Karê vê festîvalê ez Zoya Ebdurehman min berê xwe da navenda Mihemed Şêxo û min ev rapor ji we re amade kir. Dem baş mamoste. Dem baş. Navê te bi xêr? Bêkesdarî. Mamoste tu di komîteya amadekiriyê ya festîvala yekemîn a hunera zarokan li bajarê Qamişlo her wiha li kantona Cizîra Piştî. Rast e. Belê. Tu dikarî ji min behsa vê yekê bike, behsa vê festîvalê bike ku çawa amaderî jê kir û çi bernameya wê a rojane ser midarî 10 rojan. Tamam. Bi rastî jî ev berî çar meha hevalê me ketin guftûgoyê munaqeşakê pir mezin de, xaseten di vî zirfê dijwar de ê Sûrî bi giştiyî û Rojava bi taybet êr derbas dibe û ew zulm, zulm û reşiya û tariya li ser zarokan tên. Me jî dîtin û pêwîst e di deme kulo de Yanî girîngî em bidin zaroka ji ber wilo jî me dibin şîara zarok hêvî û paşeroja civakê ne. Ev jî me me diyarî kir bi rastî jî ji bo zarokên Şengalî û Kobaniyê ev çar meh hazirkî jê tê kirin nêzîkî 600 zarokî ê hunermend tê de beşdar bûne nêzîkî 40 komê me ê muzîkê cude cuda ne. Yanî kom ê hemû bajaran e di dest pê bikî ji Dêrikê heta Tirtemir û Serêkaniyê de tê de beşdar bûn. Ev mehrecan jî 12 roja berdewam dike ji di duwê mehê îro de heta roja 12 mehê de. Rojane karê muzîk tê yê, karê dîlan û folklor tê de yê, pêşengeha resim tê de yê, şi'r tê de yê û şano tê de yê. Em dibêjin wek îro we jî dît, ez dibêjim belkî înşallah wê bi serkeftin derbas bibe. Belê hêviya me ew e. Mamoste dikare ji min bêje kî piştgirtiya vê festîvalê girtiye, kî pê re bûye? Temam, bi rastî jî evaya ê yani ê wek dibêjin di rîayeta Tevgera Çand û Hunera Demokratîk a Rojavayê Kurdistanê bû. Ew heval li ser vê nara bûn. Bes bi giştî jî alîkarî ji hemû bajara me re hatin kirin. Yani wek lejna amadekar hem em ji Qamişlo bûn û endamê me jî ji bajarê din jî me re hebûn. Bi rastî jî bi rojane jî em li ser beşê bajara gişa digeriyan. Hem navendê me jî digeriyan û hem beşê cûrbecûr. Yani bes Me nikarî wî îsal pêkhatiyekî li tev xwe bikin ji ber ev mehrecan ber a yekemîn mehrecana kurdî a hunera zaroka yanî a kurdî bû. Ema salê bên de em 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 hêvînin in û pêkhatiyê din jî em wana têxin nav xwe de. Rojeyê we salê bê de hûn wek bêjin netewa erebî an jî xiristiyan an jî Em em ê gişa temam mumkin e ema evaya bingehê festîvala yekemîn yanî festîvala yekemîn a zarokayî her sal wê berdewam bike. Bes Em jî em ê karê zaroka pir wek dibêjin em ê em ê em ê em ê ji wana re hazir bin li ser asta kantonê giştî. Belê serkeftin ji we re saeta. Spas spas saet xweş be. Dem baş. Dem baş. Dikare xwe bide naskirin bi Kodarê Hêvî FM re? Ez Fewaz Mehmûd im, rêveberiyê şano li kantona Cezîrê tevî me. Belê weke me dît ana li festîvalê şanoyekê ji zarok in hin zarokên Qamişlo şanoyek pêşkêşî van cumhûra kirin van temaşa kirin. Dikare ji me re behsa vê yekê bike? Piştî festîvala mezina me xwest em festîvalekê zaroka çêkin bi kêf û eşq. Zarok îro ro ew îmada avakirinê ne. Me xwest Em bi dengê van zaroka, bi eşqa van zaroka, bi kenê van zaroka, bi lîska van zaroka em jî wek zarokê Kurd bigihînin alemê tevî de em ji wan re bêjin em jî însan in, em jî hej bi kêf û eşq tevî hurriyeta însan dikin, azatiya însan dikin. Em jî dixwazin em bêjin bes e kuştin, bes e xwîn, bela dinya tev. bi kêf û eşq û bi biratî derbas bibe. Mamoste îro tenê şano heye yan jî ser her deh rojên festîvalê şano hene? Şano ji îro dest pê kirina wê bû di duwê mehê heta duwazdeh mehê her bajarekî wê sê beşa biqedimîne şanoyê û mosîkê û dîlane. Belê saeta we xweş Ser serê me sax. Merheba. Ehlên. Navê te çi ye? Mihemed. Mihemed hatibû li vê derê te çi dikir? Min hatibû li Mehrecana Zarokan Nerî, festîvalê yekemîn a zarokan. Ez gelekî kêfxweş bûm û muzîka wan xweş bû, wê taekwando. Ez gelekî kêfxweş bûm vê mehrecanê. Wê got cara yekemîn Mehrecana Zarokan çêdibe, zarok xwe tê de dixuyanî kir. Ez gelekî kêfxweş bûm. Te hat vê derê kî ji te re gote, kî te vexwendî vê yekê kir? Tu ji ber xwe ve hate yan jî hinka gote here wê derê? Wala ez hatim min dixwest zaroka min zî. Û ez jî endamê şano mamosteyê me jî li vir e. Em ê jî roja em ê rojekê em ê em ê jî me şana xwe biqedimînin bo zarokan. Belê zehmet te xweş. Ha te jî xweş. Merheba. Serçava. Navê te çi ye? Hela. Hela tu vê derê te festîvala yekemîn ya zarokê li bajarê Qamişlo te amade bû te hazir bû. Tu karî ji min behsa vê yekê bike? Tamam ez gelekî kêfxweş bûm vê festîvalê gelekî xweş bû. Gelek zarok lê hazir bûn, gelek beş tê hebû yê muzîkê û yê şano û rastî ez pir kêfxweş bûm vê festîvalê. Tu dixwazî tişkî wilo çêbibe dîsa li bajarê Qamişlo her wiha li hemû bajarê Kurdî yan jî na? Belê ez dixwazim gelekî xweş bû vê carê û ez bi hêvî im ku carek din jî wek vê festîvalê çêbibe. Hate xweştir.